Hoşeng Derwêş li Silêmaniyê ji Silêmaniyê mêvanê min e. Silav bo te kekê Hoşeng. Kekê Hoşeng her desthilata veguhêza Sûriyeyê, hikûmeta veguhêz her wiha Enqere HSD tawanbar dike dibê Rêkeftina dehê Adarê cîbicî nakê, paş dixe. Bi vê yekê tometbar dikin. Rast in ev tometên wan kekê Hoşeng? Gelek spas, silav ji te re ji xwe kekê Cemal. Ji xwe ez di wê baweriyê de me yanî wek hûn jî zanin ev civînê li Şamê bû ya hinek civînê dijî berî ana Li Emmanê jî bû li ser astên General Mezlûm bi desthilata katî a Şamê re çêbû. Bêguman Emerîkî jî hazir bûn. Emerîkî bi temamî zanîn kî tawanbar e, Emerîkî bi temamî zanîn kî kî bi cîcî nake. Ev danûstendinê gibûn jî heya li Şamê yanî hinek xalin hebûn Guftûgo li ser bû, danûstendin li ser bû. Lê ew guftûgo û danûstendin ma çarçêweya gotina di yanî nebû wek balgehe, balgehak, imzak fermî ya rismî ya bê tiştek wilo li ber dest hebe tune bû. Li ser mêzê berdewam yanî erênî didin, baş e. Piştî gişand vedigere, bêguman em jî li bende bersivê ne. Ti bersiv nayên. Taban ana jî Hinek nerînên me hene, hinek muqterehatên me hebû di riya Amerîka de giya destê Şamê û em li bende Şamê ne ew bersiv kê bişîne. Heya niha dîsa bersiv tune ye. Kekê Hoşeng tu dizanê mesela ew xal nuha me li ser ekranê jî anîn ziman. Bawer bike yanî gava ku ez li xalên wê rêkeftinê temaşe dikim û helwestên desthilata veguhêza Şamê temaşe dikim, yanî tiştê di rêkeftinê de hatine nivîsandin tiştek in, naverokekî din in, tiştê ku Şam û Enqere ji Hesede dixwazê tiştên din in. Hûn vê aloziyê çawa dibînin yan? Zanê ew qonaxa ge ew rêkeftin jî hat nivîsandin divê em zanibin qonaxek bû bi rastî wê çaxê pêwîst bû ge ew rêkeftin çêbibe. Yek ji mercên herî serekî jî divê hûn zanibin giringiya ge me got wê çaxê şer li tevayî Sûrî bisekin. Lê bê guman em dibînin piştî wê ca komkujiya li Siwêda bû û her berdewam li beramberî Elewiya jî bû. Yanî ez dixwazim bi kurtî vê bêjim ji te re. Ana rewşa Sûrî bi giştî egir em lê binerin. Yanî rewşa giştî em lê binerin, Sûrî niha bûyî qadekî qadek vekirî ye yanî qadekî vekirî li şerên berjewendiyên her hêzên herêmî û hêzên navdewletî jî. Ji ber wilo yanî Tirkî berjewendiyê wê heye di nav Sûrî di kar dike, Emerîka ji xwe heye, Rûsya wirde wirde ew jî em dibînin daxil e bi hêzên bera em bêjin erebî jî bi temamî Siûdiyê jî wirde wirde di nav Sûrî dî xwedî bandorek wê dindirê Sûrî de heye. Yanî tiştê heye Şam heya niha bi rastî ev dibîne gi melefê Bakur û Rojhilatê Sûrî bera ez vê bi te re wilo zelal bim kekê Cemal dizanî melefê Bakur û Rojhilatê Sûrî melefekî Emerîkî Tirkî ye. Bi rastî divê Tewafuqekî Emerîkî Tirkî li ser vê meselê bibe. Çilo wê karibin Tirk bigihînin qenaetkê, çilo wê karibin Tirk me yanî wê Tirk heya çi astî razî bibin di wed'ê Bakur û Rojhilatê Sûriya û Hêza Sûriya Dîmqrat çilo tev Wezareta Bergiriya Sûrî bibe. Ana eger em diqetê bidin Sûrî bi giştî ne aramîk siyasî heye, Ne aramîk leşkerî heye. Yanî wilo bi kurtî eger em bala xwe bidin neqşa eskerî, Bakur û Rojhilatê Sûriya ciya ye. Başûrî Sûriya ji Siwêda ew ciya ye. Mantîqa Tenef berê ji xwe hêzik ser sînorê hidûd û hidûdê Sûriya, Iraq û Urdun e. Hêzekî navê Artêşa Azad e. Ew jî marûf ye, yanî bi tabê Emerîkiyayî, bi demikî Emerîkî ye. Badiya Sûrî bi ta hemiş xwe ew hîn DAIŞ tê de. Yanî Sûrî heya na emeliyên perçekirî ye, wed'ekî iqtîsadî xerab e. Hîn hîn ew sîqeta tu bêje di nav wa pêkhateya û Şamê tune ye. Tev wilo. Yanî General wextê ew imze kir, Hêza Sûriya Demokratê ew imze kir, me xwest ew gavik bi ge mero karibe erdîkê hazir bike ge hemî pêkhatiyên Sûrî bi hev re Kurd, Elewî, Dirzî, Mesîhî, Turkman, Êzîdî bi hev re karibin li ser yek mêzê danîşin, guftûgo danik îstandin ser pêşeroja Sûrî bikin ka berê Sûrî bi dirib ku de. Lê ana em dibînin hêdî hêdî Şerên berjewendiyên hêzên herêmî û hêzên navdewletî li qada Sûrî hêdî hêdî firetir dibe. Kekê Hoşeng tu dizanî Kekê Hoşeng Kekê Hoşeng min dixwest mesela di yekem xala rêkeftinê de yekem xala rêkeftina dihê ya darê de tê gotin beşdariya Kurdan di sîstema rêvebiriya Sûriye de. Beşdariya Kurdan nûnerîtiya wan, ji te re bêjim beşdariya wan di proseya veguhêz de ya Kurdan. Yek sal ser ve derbas bû, tu dizanî pêş sê çar rojan li ev pîrozbahiyên ku têkçûna rejîmê hate kirin ya Beesê li Şamê êrîşî yanê êrîş li ser Kurdan gotin ku em ê biçine Cizîrê, em ê Cizîrê bixine destan fermandarên fermanderên HTŞ'ê ev tişt gotin. Her wiha ala Kurdistanê bi xwe jî li wir qedexe kir. Yanî vê ji vî warî de dixwazim ji te bipirsim yanî rêkeftin û kirdar ji alî Şamê ve hûn çawa dinirxînin? Nem bi destpêkê jî ji gotina xwe ji te got ku wextê em dirin rûdinên gelek tişt hene dibên e baş e temam e piştî ge em yanî gotinê li ser mêzê tê gotin piştî ge em vedigerin ne ne ew gotin in yanî gotinê wa tişt dikin û kirdarê wa tişt dikin lê ez dixwazim vê ji te bêjim yanî nebe ji bo xala a girêdayî bi mafên Kurda hemî xalê dijî Yanî me hemî tişt di vê meselê de zelal kiriye û em çima min terkî ser Emerîkî ya kir? Ji ber Emerîkî gelek mehadir û mehderê ew daniştinê bi Şamêr jî bûne li ber destê Emerîkiyan e. Emerîkî zanî kî aîle û ne aîle. Ya ême girîngî ji me re niha di vê merhelê de. Ji bo Emerîkiya, ji bo nêzên herêmî, heya ji bo dewletên erebî Em neyên diyarîkirin ku wek em asteng in yanî em kêşak in beramberî vê yanî çareserek li Sûrî ji bo va kêşa bibe. Êm em dibêm amade ne. Em amade ne wek hatî imzekirin ne wek ew dixwazin. Tevlîbûna ew dixwazin ki Qesedê çek deyne me negotî vê şêş bi bi vî rengî ye. Me negotî bera elanekî destûrî bibe ki înîkasekî bi tir rengî neke ji bo hemû pêkhatiyên Sûrî bi Kurd tê de. Me negotî wele bera deselatê deselata serokê Komarê Katî Sûrî serokê Encûmenê Wezîran be û serokê Komar be û serokê Encûmena Parastina Netewî be û bera ew bi selahiyat dest wî de be hemû kesî hilbijêr ji bo bibe endamê perleman û yanî gelek tişt hene. Ev Rengek ji rengekî dîktatoriyekî nehête di hundirê Sûrî de ava dike. Ev tirsê em dibêjin hemû teb'en me dayî diyarî kirin lê em dîsa dibêjim ez dixwazim vê ji te re bêjim. Di nerîna min de ez ê wek kesayetiya Hoşeng Derwêş jî vê bêjim yanî Şam niha ne xwedî wê îradê yî karibe beryarê bide çima? Tu îrada tu kari beryarê bide wextê tu bi hêz bi. Lê wet'ekî tê aborî xerab e. Îsraîl li wî terefî bi temamî ji ter dibe başûrî Sûriya hukmê te û sulta te li ser tune. Tirkî jî bê guman berjewendiyê wê dibê divê tu va xala bi cî cî bike. Siûdî jî ji xwe muhîtê erebî jî dibê tu vê tu va berjewendiyê me ji me re aborî bi, bi ti rengî nabe tu têkeve bin çetra tirka de û divê tu vegerî muhîtê xwe yê erebî. Ê yanî şer e û teb'an xalekî dî giringtir heye. Qanûna Qeyserî ge em heme mutabi'ê wê bûn ji xwe wetî çend xalên giring tê de hatine ew gelkî giring e. Rêkeftina dehê azarê divê bi cîcî bibe muhim e. Şer ji bo tîrol û qaîde û daiş ew xalê ge behs bûyî tê giring e. Parastina Îsraîl giring e. Yanî pirsyar ev e şer e û deselata Şamê. Ev xalên ge Emerîka ji bo wê gotî divê tu bi cîcî bike kari bike. Şere kari nabê şerê wa bi hezarên çekdarên beyanîn û şîşanîn îgorîn yanî misrîn kari şerê wa bike. Bê guman ev tiştane hemû natwane bike. Ê me bi nisbê ji me re xalê me emze kiriye em multezim in pê bi. Ango kekê Huşeng. Belê ango kekê Huşeng ez wisa jê derdixim ku top. Li saha Şamê ye, top li aliyê wan e, ji ber wê yekê rewş bi vî şêweyê ye. Spasiya te dikim kekê Huşeng Derwêş, nûnerê Encûmena Sûriyeyê Demokratîk ji Silêmaniyê li gel me.